Alors, écrivez, écrivez sur vos cahiers, sur votre feuille. Kaxizekî bidin hevala re. Du perçe kaxiz bidin hevala, heva bira ser kaxiza xwe binivîsînin. Yani Alors, samedi. Mhm. Kalem jî bidinê. Alors. Alors, on a le combien? On a le combien? 18. 18? Voilà qui vous 18? 18. 18? 18. 18? 18. Ok, samedi 18. Alors, quel mois? On a en quel mois? Janvier. Mois. Janvier. Voilà qui vous janvier. Janvier. Jan- bra- dengê herkes were. Janvier. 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 Ok. 18 janvier. 18 janvier. 2000. On est en quelle année? Pas 2019? Non. Ah là là. 2020. Salak d'avance bien. Hein? Salak d'avance Stara. Ok. 18 janvier 2020. Allez voilà. Par cara cara dawî par me hev du dît. Ok, samedi 18 janvier 2020. Écrivez, écrivez ça sur votre cahier. Cours numéro Alors, cours numéro combien? 26. 26. 26. Bravo. Cours numéro 26. Ok. Eva çi tê çi manê? Çi? Ez dixwazim. Ez dixwazim min divê. Ne wisa wisa dibêjin. Dibêjin min divê ne? Evet. Ez dixwazim. Tu dixwazî. Em çawa tu dixwazî? Tu veux. Tu veux. Ok, heta viya em hîn bû. Mesela ez avukatekî dixwazim. Ez çawa bêjim? Je veux un avocat. Ah, ok. Ez çawa bêjim tu tu avukatekî dixwazî? Tu veux un avocat. Tu veux un avocat? Em ê bikin pirs. Ok? Baş e. Em behsa yekînê dikin. Em bêjin ew avukatekî dixwaze. Il veut avocat. Çi? Il veut un avocat. Bravo. Il veut un avocat. Berê xwe bidinê. Pir rehet e ha. Zaf rehet e. Ji kurmancî rehettir e ha. Ji kurmancî rehettir e. Berê xwe bidinê. Il veut. Tu tiştekî, pardon, tu tiştekî neguheriye. Ev herfa ha diguhere, ev dibe te, lê qe ne muhîm e. Yani hûn viya nizanibî jî ewa we telefona we xwe xwe viya sererast dike ha. Gava ku we il nivîsî we vê nivîsî ew xwe xwe te be te dinivîsîne. Zanî? Em ew qe detayekî ye. Detayek. Berê xwe bidin. Ana. Peki em ê çawa bêjin? Em em dixwazin. On veut. Xelas. Xelas. On veut. Berê xwe bidinê. On veut. Eva bû koma dudiya. On veut. Evana tiştê ku em hîn bûne ha. Em vana hîn bûne. Il veut ew dixwazin ne? Ew. Ew dixwazin na. Ew dixwaze. Ew dixwaze. Ji bo Ew dixwaze. Ji bona kesekî ye. mêr. Ji bo kesekî. Erê. Û mêr e xebera te ye. Ji bo jinan em ê çawa bêjin? El. El. El veut. Ew Ne wisa? dixwaze. El veut. Yani tiştekî nû tune di vir de ha. Vana heta tiştê ku me dîtiye yani. Ev vana ne. Ez dixwazim ez êdî sîstema berê dîsa aha binivîsim ji bona ku hûn xwe şaş nekin. Tu dixwazî ew dixwaze Em dixwazin. Berê xwe bidê bi kurmancî de ferqa wê tune jin û mêr. Her carê jî em dijin ew. Lê binêrin erê ez, tu, ew diguhere. Lê di kurmancî de sona wana jî diguherin. Ez dixwazim, tu dixwazî, ew dixwaze. Ê vana sona wana naguhere. Her tim vö ye. Belê. Gotin aynı. Erê je veux, tu veux, elle veut. Her tim vö ye, naguhere. Îca binêr, em derbasî vira dibe, em bêjin em dixwazin. Ne were bi kurmancî. Em dixwazin. Ê çi dibe cem ewa? Cem Fransiya? On veut. Ve em azadî dixwazin on veut la liberté. Garî bêjin on veut la liberté. Berê xwe bidê. Em dixwazin Fransî de de on veut. Hevqa rehet. İşte ana tiştê ku em hîn bin wê hinekî îşê me zehmet ke. Piştî viya ew tê hûn hûn dixwazin. Okay? Hûn dixwazin. Hûn. Sê çar kes in. İşte eva hinekî zehmet e di Fransî de. Okay? Em çawa dibêjin hûn bi Fransî? Vous. Vous. Birakê bêje vous. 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 Yeko yeko. Vous. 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 Herkes got? Okay. Hûn dixwazin. Benir. Vous. Voulez. Okay. Hûn dixwazin vous ve nabe işte. Nabe. Vous ve biya pir xweş dibû. Pir xweş dibû. Nasa. Çünkü heta min re aynı ye. Pir xweş e. Vous voulez. Vous êtes. Na, ew jî nabe. Vous êtes. Vous êtes jî nabe. Vous voulez. Vous voulez. Vous voulez. Vous voulez. Bırak abica vous voulez. Vous voulez. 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 Okay. Ana. Berê xwe bidinê vous voulez. Ez ana xwendina viya çünkü ev ya heta vira şu em zanin lê ez ê ser viya biseknim. Okay em zû naçin. Xwendina wî vous vous voulez. Vous voulez. Okay? Vous ji xwe hûn e. Voulez. Okay? Vous voulez. Vous voulez. Baş e? Vous voulez. Vous voulez. Divê em devê xwe hînî viya kin. Vous Vous voulez. voulez. Eva xwendina wî ya, okey? Vous voulez. Fakat inana tersi. Hûn dixwazin. Ee, herkes fehm dike hevalên nû binê. Vous voulez eva Fransiya wî ye. Ev ya xwendina wî ye. Ça tê xwendinê. Simî ku te li mêzekî tu yê bêjî vo us vo ulez. Ne wisa? Ne wara? İşte em wisa naxwînin. Em nav parantezê de xwendina wî dinivîsînin. Vous voulez. Ev herfa ha kum li ser bû dengê êyê derdixe. E. Binê ferqa ê û e. Binê ku kum tune be e ye. Ku kum hebe ê ye. Okay? Ê. Vous voulez. Baş e. Vous voulez. Tê mana hûn dixwazin. Okay. Vous voulez. Herkes nivîsî? Okay. Bifikrin. Mîrhan û Fesî. Eh. Mîrhan û Fesî xwedê neke rojekî ketine destê polîsan. Yan jî em bêjin çûne mehkemê. Ne kadar da kenar tersi. Tamam, dest ji polîsan berdin. Em xwedê neke çûne mehkemê lo. Mehkeme wana heye. Okay? Yê mesulê wê derê, mesulê wê derê ji wana re bêje, çünkü her hûn her du berre werin vira şika, bira xel bigirin. Werin, werine vira. Du kes, çünkü ew mühim e, werin. Tamam ben tamam. He, tamam bira werin ber kamerayê, okey. Werin avra rûnê, em ana sahneyê bînin ber çavê xwe ema, tamam? Sahneyê bînin ber çavê xwe. Ana ez li mehkemê dixebitim. Göreva min ew e ku ez ji wana bipirsim ka bê hûn avukatekî dixwazin ya na. Çimkî heqê wa yê avukatê heye ne were. Û heqê wa wekî din ji çi heye? Tercüman. Ne were. Ku zimanê Fransî nizanim tercüman jî divê. Ana ew heqê wana heye. Ez ê ana bipirsim ez ê bêjim hûn avukatekê dixwazin? Belê. Bêjim hûn avukatekî dixwazin? Ez ê çawa bêjim hûn avukatekî dixwazin? Ev ê pirsê ez ê çawa ji wan re bipirsim? Bêje. Vous voulez un avocat? Berê xwe bidinê. Un avocat. Berê xwe bidinê. Hûn dixwazin ne were? Her du ne. Belê. Du hûn dixwazin. Belê bi kurmancî tu dibêjî hûn avukatekî dixwazin. Rast e. Lê bi Fransî tu dibêjî hûn dixwazin avukatekî. Yani hûn dixwazin ê nikarî ji hev biqetînî. Her tim vous voulez bi hev re. Okey? Ji hev naqetîn. Vous voulez un avocat? Baş. Vous voulez un interprète? Süper. Te çi got? Vous voulez un interprète? Te çi got yani mana wê çi ye? Tercüman. Mana cümla te çi ye? Cümla te gişk. Hûn tercüman dixwazin? Tercümanekî dixwazin? Vî pirsê wa jî pirsê. Îca cewabê wî yek tu yê ser navê we. Tu yê ji bona avukat tu yê cewab bidî ya tu yê jî tu cewab bidî. Baş e? Okey. Em ana heqeten li mehkemê ne tamam? Okey? Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Alors, vous voulez un avocat? Oui. On veut un avocat. Un avocat, d'accord, d'accord, très bien. Et vous voulez un interprète aussi? Oui. Un interprète? On veut un interprète. Un interprète turc, kurde? Kurde. Kurde, d'accord. Très bien. Binêr, çi bû? Ev bû fesî pêşî je di dewî derket. Ne were? Lê çi nebe? Belê, belê, hindik wisa bikî. Aynen. Mamoste tu pirsê xwe bîra kel. Çima? Pirsê kel origin. Ha, na na. Me min dirêj neke, min tenê got yanî tercümanekî Tirk dixwazî, Kurd dixwazî, problem nîye. Me got tenê du pirs em bipirsin. Baş e. Ew du pirs ji me re muhîm in. Got ji ne wisa. Ya ez bêjim hûn hûn avukatekî dixwazin. Eva dibêje ez avukat yani ku bêje ez avukatekî dixwazim tenê ser navê xwe qise dike. Ne wisa. Ya da hûn hevalê hev in me wisa got ha. Okey, okey, pir baş e. Ana, kek Egîd tu jî were bira. Tu jî were. Ana, Mîran, ez û tu em şûna xwe digerînin. Tamam, ji em sê kes in. Tu mêrikê mesûl î. Eynî pirsa tu yê ji me bipirsî. Kene. Îja ser navê me tu yê qise kî. Tamam, tu mezinê me yî. Mezinê me yî. Bonjour monsieur. Bonjour. Vous voulez un avocat? Edebê Kim jî pirsê? Tenê ez? Erê, tu mezinê me yî, were were başî were başî were bila ew qise ke ser navê me qise ke. Okey. Baş baş baş. Baş. Oui. On veut un avocat. On veut un avocat. D'accord. Un, e, vous voulez un interprète? Oui, on va un interprète, s'il vous plaît. Kurde ou turc? Kurde ou turc? Kurde. Ouais, kurde. Zaza. Ouais, Zaza aussi. D'accord, d'accord. Merci beaucoup aussi. De rien. Ok, super. Tamam. Kerem Koruni. Kazan taraf kubî. Ha, Zaza ki şey. Diger nayê Li Fransayê mesela heqê we gava ku hûn tercümanekî dixwazin, hûn dikarin tercümanê kurmancî bixwazin, zazakî bixwazin, soranî bixwazin û badînî bixwazin. Tew badînî yanî badînî hema mîna kurmancî ye lê hûn dikarin badînî jî bixwazin. Erê akî de nivîsî. Tabii tabii. Kaxizê ofrayê de, kaxizê îltîcayê de dinivîsîne. Zazakî jî heye. Em şan wa Zazakî interpret dixwazin. E tam, aynen. Ma ma tercümanê zazakî wazenê e? Erê. Baş. Tamam. Ana, we dît sahneyê. Bêje, vous voulez un avocat? Yê din jî ser navê du kesan qise dike. Dibêje em, erê. Nabêje ez, dibêje em. On veut un avocat. On veut un interprète. Ja tiştekî pir xweş e her tim digot s'il vous plaît. Ne wisa got oui, kî got s'il vous plaît? Te got s'il vous plaît, oui. Got on veut un avocat s'il vous plaît. Yani em avukatekî dixwazin. Zehmet nebe. Yani ew s'il vous plaît tê mena zehmet nebe, kerema xwe re, xêra dê bav û yani xêra xwe. Em kurmancî de em her tim wisa em gava ku em tiştekî rica dikin, em her tim miheqet tiştekî lê zêde dikin. Ew s'il vous plaît jî ew e. Xêra xwe tasekî av bide. Aha, rehmet miriyê te. Okey. Baş e. Ana eva kete hişê me. Baş e. Evet. Em ana dîsa tekrar bikin. Vous voulez un avocat? Vous voulez un avocat? Aynen. Em tekrar îja yeko yeko em bêjin. Vous voulez un avocat? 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 Bravo. Hoş e dersa teza xetet ya. Süper, süper. Vous voulez un avocat? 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 خلاص. خلاص. Süper. Per baş e. Çend deqî me maye heta ku teneffüs were. Baş e, çar deqî me heye. Baş e. Me avukatê pirsî, ne were? Ji em ê tercümanê bipirsin. Okey. Em ana bêjin, em bi hev re bêjin. Vous voulez Vous voulez un interprète. un interprète? Un interprète. Un interprète. Voilà. Vous voulez Vous voulez un interprète? Un interprète. Ve ku pirs e, hinek dubare. Tu tercümanekî dixwazî? Belê. Pirs. Hinekî dengê me re degişt ve ne were gaw ku tu pirsekî dipirsî. Vous voulez un interprète? Te aha bipirsin. Vous voulez un avocat? Vous voulez un avocat? Wek pirsekî melodiya pirsa baş qeye. Te cevap da dibêjî oui, on veut un avocat. Erê, em avukatekî dixwazin. Ana em yeko yeko bêjin hûn tercümanekî dixwazin? Vous voulez un interprète? Vous voulez un interprète? Bravo. Vous voulez un interprète? Vous voulez un interprète? Tamam, süper. Vous voulez un interprète? Bravo. Vous voulez un interprète? Aha. Vous voulez un interprète? Bravo. Vous voulez un interprète? Très bien. Vous voulez un interprète? Bravo. خطأ Vous voulez واضح. un interprète? Bravo. Vous voulez un interprète? Bravo. Vous voulez un interprète? Süper. Telaffuzat jî pir xweş e. Tu qet çûyî dersa? Non, deuxième. Baş e. C'est sur la base. Baş e. Okey. Tamam, pir baş e hevala ezîz. Ana, em ê ez ê va du cümle binivîsînim ser kaxuza xwe hûn ê jî binivîsînin. Va du cümle ana ji bona me muhîm in. Berê hem pirs hem jî cevap. Em ê her duya binivîsînin. Baş e. Oui, on veut un avocat. Binê ez jî xeta dikim cana. Aha, xwe şaş dikim. Şûna teyê de vedinivîsînim. On veut un avocat. On veut un avocat. S'il vous plaît. S'il vous plaît, ya hakkın dinivîsînim, tamam? On veut un avocat, s'il vous plaît. Ta s'il vous plaît hakkın dinivîsînim ya ji kerema xwe re, tamam? Sen nas bikin. On veut un avocat, s'il vous plaît. Oui, oui, on veut un avocat, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Voilà. Belê em avukatekî dixwazin. Erê S'il vous plaît. Em ew erê xêra xwe erê em avukatekî dixwazin. Erê em avukatekî erê em avukatekî dixwazin. Hûn çi dixwazin? Em ê çawa bijin hûn çi dixwazin? Hevalê Mîrhan got Qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? Cardim bêje qu'est-ce que? Qu'est-ce Qu'est-ce que na? Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Qu'est-ce que vous voulez? Egîd jî got Vous voulez quoi? Vous voulez quoi? Pir baş e. Em ê ana her duya jî binivîsînin. Em dixwazin viya hîn bibin. Hûn çi dixwazin? Hûn çi dixwazin? Okey. Dibêje yek. Cevap Mîran got. Qu'est-ce que vous voulez? Egîd jî got, binê eva Mîran e. Egîd jî got Vous voulez quoi? Got dit ya. Va yani. Va de. Ne Fransız dit. Di. Erê di. Erê di. Berê xwe bidinê. Her du cevap diva her du jî eynî ne. Mana wana yek e. Hûn çi dixwazin? Tê mane. Diva her du cevaba de tiştekî neguheriye. Ew jî çi ye? Ev vous voulez. Û bi hev re ne vous voulez. Berê xwe bidinê. Yekî di dawî de, yekî di serî de. Ne were. Yekî de te gotiye qu'est-ce que vous voulez? Yê de te gotiye vous voulez quoi? Okay? Yani qu'est-ce que û quoi dikevin şûna hevdu, vous voulez wek xwe dimîne. Okay? Me behsa va du formata kiribû. Bi Fransî bi du ewa dikarî pirsa bipirsî. Tew bi çar ewa dikarî bipirsî lê em tenê du pirs, du ewaya nîşanê me didin. Baş e. Qu'est-ce que vous voulez? Vous voulez quoi? Très bien. Ev ya ser deftera xwe binivîsînin. Roj me re lazim e. Qu'est-ce que vous voulez? Vous voulez quoi? Qu'est-ce que vous voulez? Îja em xwendina wî jî binivîsînim bira ew nebe. Ana xwendina wî jî hema binde binivîsînim. Qelema reş. Eva qu'est-ce que ye pir rehet e. Qu'est-ce que eva quoi ye? Quoi yan jî quoi? E vous voulez ji xwe me nivîsî bû. Vous vous voulez xwendina wî ha. E di vir de ji xwe em eyn tiştî binivîsînin vous voulez quoi? Em pirsê jî danin bira. Belî be ji ber ku eva pirs e. Vous voulez quoi monsieur? Vous voulez quoi monsieur? Qu'est-ce que vous voulez monsieur? Qu'est-ce que vous voulez monsieur? Em em li kafeyê ne. Ez bijim qu'est-ce que vous voulez monsieur? Bêje ez bîrayekê dixwazim. Je veux un bière. Voilà, je veux une bière, s'il vous plaît. Je veux une bière. Em li kafeyê ne. Bêje em radipirsim. Bêjim monsieur, vous voulez quoi, s'il vous plaît? Ser xwatinê xwe bimê. Ez ser ez li xwe bimê. Kêfa xwe. Tiştekî bixwazim. Milan bimê. Bêje. On veut du café avec deux verres d'eau, s'il vous plaît. Ok, bravo. On veut deux cafés. Pir baş e. Ana, berê xwe bide. Gava ku min pirsî, min got erê hûn çi dixwazin? Hûn du kes in. Ne wisa? Ji bîr nekin. Tu dikarî ji bona kesekî jî bêjî vous. Ku tu ji bona kesekî bêjî vous, yanî ku nebêjî tu, normal divê bêjî tu. Ne were. Tu tu ye bi fransî eynî ye. Lê ku tu bêjî vous, ew tê wê maneyê ku tu wî nas nakî û tu hurmetê jê re nîşan didî. Vous dibêjî. Yanî bi tirkî dibêjin ya sen, siz. Yekî ku tu nas dikî dibêjî siz. Yanî bi farsî dibêjin şoma. Mesela kesek ye dibêje şoma yanî hûn. Tew bi kurmancî jî cana dibêjin birêz mesela em bêjin birêz nemir hûn romanê xwe çawa dinivîsînin? Ne were cana wisa qise dikin. Yani kurmancî hinek ecêb e. Kesekî ye dibêjî dîsa dikarî bêjî hûn. Rast e gava ku tu bêjî hûn yanî tu ew ê nîşan dî. Belê dibe sîzlî. Lê mena wî ya rastî hûn e. Yani du kes e, sê kes e. Hûn çi dixwazin? Hûn çi dikin? Baş e. Okey. Pir baş e. Em viya hîn bûnî dî ez bêjim. Ne were. Okey. Emana Bêjin hûn çi dikin? Em ana ser ew ê mesela ser kirin wek fiîl em ê ser wî bisekinin. Em ana dîsa werin serî herkes bi nivîsî. Tamam e? Baş. Ana em çawa dibêjin tu çi dikî? Tu çi dikî? Na tu çi dikî? Tu fais quoi? Ez çi dikim? Na. Wek pirs. Je fais quoi? Voilà. Eh, je fais quoi? Ez çi dikim? Pirsekî ecêb e lê. Eh, rast e lê ku tu mesela em bêjin tu ji xew şiyar bûyî. Mesela tu ji xew şiyar bûyî. Tu te qehwe xistiye nav eva xwe, paşê di dewsa şekirê de tu xwê dixî nav xwe. Tu xwe xwe dibêjî ez çi dikim? Mais je fais quoi? Je fais quoi? Ok. Baş e. Ana binê. Tabii ez ê kuayê paşê lê zêde kim. Berê xwe bidinê. Je fais. Ne were? Ez dikim. Baş e? Tu dikî. Çawa? Tu fais. Ne were? Tu fais. Em vana gişka hîn bûne. Ne wisa? Il fait. Il fait ji bona kê ye hevala Leyla? Ji bo mêra ye ji bo jina? Ji bo mêra ye. Saeta te xweş. El ji bo jina ye. Em ê bêjin elle fait. Eva te ye. Elle fait. Aha. Elle fait. Pir baş e. Eva xetekî. Îca em dikin on fait. Bravo. On fait. Îca tê hûn dikin. Voilà, îca diguhere binê zehmet e. Binê hevala Leyla heta vira hemû yek bû. F F F F F. Di gava hate vous yê diguhere. Baş e. Em ê bêjin vous faites. Vous faites. Tekrar kin vous faites. Vous faites. Vous faites. Vous faites. Vous faites. Vous faites. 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 Vous faites. Ok. Vous faites. Ah, t'es ça. Vous faites. Vous faites. Em ê çi bikin? Em ê quoi lê zêde kin. Wek em ê bikin pirs. Evet. Je fais quoi? Je fais c'est quoi paşê em herfekî din ew din lê zêde kin. Reşê lê zêde kin. Aha. Je fais quoi? Je fais quoi? Ez çi dikim? Ez çi dikim? Hevalê xwe dipirsî. Tu fais quoi? Tu çi dikî? Tu fais quoi? Tu fais quoi? Bırak bize tu fais quoi? Tu fais quoi? Tu fais quoi? Tu fais quoi? Yeko yeko. Tu fais quoi? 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 Bravo. Je fais quoi? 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 Ok. Ana du kes qise dikin behsa yekî din dikin. Mesela ez û hevra Leyla em qise dikin. Ez bijim il fait quoi? Mesela bijim. Yani min çi got? Il fait quoi? Ha, çi dike? Il fait quoi? Ne var? Il fait quoi? Il fait quoi? Pardon. Ez û kekê Ömer em qise dikin, em behsa hevra Leyla dikin. Heva Ömer ji min dipirse dibêje ew çi dike? Tu çawa bijî? Elle fait quoi? Elle fait quoi? Elle fait quoi? Je blanchis là. Elle fait quoi? Elle fait quoi? Elle fait quoi? Elle fait quoi? Bravo. Em bijî em komekî ne? Dîsa em xetakî dikin. Ya em bijî em çi dikin? Taxda em çi dikin? Em çawa em çi dikin? On fait quoi? Em çi dikin ha? Li vira. Pirseke. Em çi dikin? On fait quoi? Ku me got vous faites quoi? Sê kes hene vê derê bijin hûn çi dikin? Mesela ana hûn komekî ne. Ez ji we dipirsim, ez bijim hûn çi dikin? Wê yekê rabe ser navê komê cewabê bide. Bêje em li fîlmekî sêr dikin. Baş e? Em li fîlmekî sêr dikin. Bira cewaba min Egîd bide. Baş e? Binê hûn her pênc dibirin. Tamam, ez ji we dipirsim. Ê, vous faites quoi? Les amis, vous faites quoi? On regarde un film. Bravo, très bien. On regarde un film. Vous faites quoi? On regarde un film. Em li fîlmekî dinêrin. Vous faites quoi? Baş. Valla hemiya binivîsînin ji ber ku ev heta vira tekrar e. Ne were? Heta vira tekrar e. A li vira em tiştekî nû hîn dibin. Heqeten jî nû ye fête. Vous faites quoi? Dibe tiştekî din. Vous faites quoi? Ana ez ê xwendina viya binivîsînim. Eva çawa tê xwendin çimkî fokusa me ser viya ye. Tiştê ku em hez dikin hîn bibin ev e. Vous faites quoi? Vous faites quoi? Yani ev ya ji me re muhîm e. Kurmanciya wî hûn Em ev bin qet tu piçekî dûrî. Na baş e. Wa. Tu sekê rûniştî dinivîsî daha baş e. Baş tê xuyanê. Baş. Hûn çi dikin? Vous faites quoi? Hûn çi dikin? Eger em herf bi herf bixwînin, em ê bêjin hûn dikin çi? Ne were? Hûn dikin çi? Fransî wisa cümleyê xwe çê dikin. Hûn çi dikin? Baş e? Ev yek gişka binivîsînin. We nivîsî? Evet. Merci. We nivîsî be ez ê vê jorê ha paqij bikim. Tamam خلاص. Fer baş e. Em ê ana pirsekê bipirsin û çend cewaba bidin. Okey? Em ê pirsê tekrar nekin. Em ê eynî pirsê bipirsin. Em ê tenê carekê binivîsînin. Mesela ana camêr dipirse dibêje a deqekî forma din ew ê çawa be? Mesela vous faites quoi? Bi forma din em ê çawa bipirsin? Qu'est-ce que vous faites? Bravo! Em ê quoyê rakin dayên serî wekû qu'est-ce que et vous faites. Xilas. Ne wisa? Ew li egît? Her du eynî ne. Qu'est-ce que vous faites et vous faites quoi? Eynî tişt. Em pêşî viya jî binivîsin, bira were hişê me, em ji bîr nekin. Vous faites quoi? Çimkî çima em va du forma hîn dibin, Fransî her duya jî bi kar tînin. Ku gotin qu'est-ce que vous faites nebêjin ya eva tê çi manê? Qu'est-ce que vous faites? Aynı. Sadî sed aynı. Aynı mîna ew ê. Vous voulez quoi? Qu'est-ce que vous voulez? De dersa berê em hîn bûn. Sadî sed aynı ne. Xwendina viya. Qu'est-ce que binê eva pir dirêj e lê xwendina wê pir rehet e. Serê we gêj dike lê devkî ji bo we pir rehet e. Qu'est-ce que? Xilas. Pir dirêj e binê yek, du, sê, çar kelime. Lê ji devê we ha wek kelimekî dertê. Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Qu'est-ce que vous voulez? Xilas. Qu'est-ce que? Hop. Vous faites. Pardon. Qu'est-ce que vous faites? Ok. Ez vir de jî xwendina wî. Vous Pardon, pardon, pardon. Vous faites quoi? Xwendina wî jî binivîsin bira ew nebe. Vous faites quoi? Voilà. Zelal e binivîsînin. Acele nekin. Vous faites quoi? Yani ev, evana aynı tişt. Ev her du aynı tişt. Vous faites quoi? Qu'est-ce que vous faites? Eva pirse em ê ana cewabê bidin. Her yek ji we wê cewabekî bide. Bira sehne berçavê we be. Okay? Bira sehne berçavê we be. Kesekî ye ji komekî dipirse. Ez im misal ez ji we re dibêjim qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous faites? Hûn çi dikin? Qu'est-ce que vous faites? Bira yekî ser navê we cewabê bide. Mesela bila Ömer bêje em Fransî hîn dibin. On apprend le français. Car din bêje? On apprend le français. On apprend le français. On apprend on apprend le français. Yani çi? Em Fransız alim. Em Fransî dielimin, em Fransî hîn dibin. Em Fransî fêr dibin, em Fransî dielimin. Okey. Pir baş e. Bira hevalekî din jî mesela Mîrhan ez ê dîsa ji we bipirsim. Bila Mîrhan jî min re bêje em bêjin hûn li ew ê ne. Hûn li dûraxê ne, hûn hêviya otobêsekî ne. Bêjin em hêviya otobêsê ne. Qu'est-ce que vous faites? On attend le bus. Serrast kin. On attend le bus. Bravo. On attend. Miran, On attend. te tine dawiyê de. On attend. On attend. On Le attend. bus. On attend. Car din bêje Miran? Attend. On attend. Ouais, on attend. Bravo. On attend nîne. On attend. On attend. Grodaya ne attend. Tu wek fiil mastarê entendre. Lê tu carî nabêjî entendre bi tena serê xwe. J'entends. Ew jî wisa ye, j'entends. Ez yanî sa dikim. Ez dibihîzim. J'entends. Alors, j'attends, pardon, gêj bûm. On attend le bus. On attend le bus. Voilà, em li hêviya otobêsê ne. On attend le bus. On attend le bus. On attend le bus. Aha, yanî em li hêviya otobêsê ne. Em li hêviya otobêsê ne. Em li hêviya otobêsê ne. Bravo. Îja dora Emra. Bira Emra jî me re cewabek bide bêje Emra hez kî çi bêjî tu jî bifikre. On doit combien? On doit combien? Deynê me çi qas e? Baş dibe, pir xweş dibe. Okey. On doit combien? Okey. Deynê me çi qas e? Mamoste xweş dibe. Tamam. Lê ji ber ku pirsek heye di vir de Ez ê pirsek bipirsim, ez bibînim hûn çi dikin? Erê, hemû çend dike? De em cewaba wî digerin zanî? Tiya bêjin mamoste. E. Em mesela em çi cewabek bidinê? Em bêjin em em li tiştekî guhdarî dikin, em ciwan heco guhdarî dikin yan em tiştekî guhdarî bikin? E? Em bênê em tişte dixwin. War nabe? Em ew ê hîn bûn xwarinê em hîn bûn? Em hîn bûn na. Manger, manger. Tamam rahat e, tamam bêje. Bêje em Kebab. Tamam bêje em kebabê dixwin. On mange, Qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous faites? On mange un kebab. Voilà, on mange, kal bêje on mange du kebab. On mange du kebab. Voilà, je vais du thé. On mange du kebab, ok? Qu'est-ce que vous faites? Bêje on mange du kebab. On mange du kebab. Em kebabê dixwin. Okay. Em kebabê dixwin. Binivîsînin vana. Xwendinayê mange ya jê ye. Eh, eva G ye. G ye me wisa xwar e. Mange, erê mange. Ha me viya nenivîsî, eva tiştekî nû ye. Mange, eh. Hûn ê ji xwe seh bikin. Gelek cara dibêjin. Mange, mange. On mange du kebab. On mange du kebab. Em ana piçekî tekrar bikin. Qu'est-ce que vous voulez? Belki bêje. Qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? Vous voulez quoi? Vous voulez quoi? Qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? Vous voulez quoi? Vous voulez quoi? Ok. Qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous faites? Vous faites quoi? Vous faites quoi? Qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous faites? Vous faites quoi? Vous faites quoi? Pir baş e. Ana, di vê dersê ha de tiştê ku herî zêde muhîm e ji bona me ew çi ye yek em dikarin ji komekê pirsin em bêjin hûn çi dikin, hûn çi dikin û hûn çi dixwazin. Ne were ev du tişt a ji komekî. Lê ne tenê ji komekî. Xwe ev vana kişka nivîsî? Erê. Baş e. Belê ev ya ev pirsê ha ji bona hem ji bona komekî ye belê hem ji bona komekî ye sê çar kesin vana ji wana re dipirsî. Okay. Yanî hûn ji wana dibêjî dibêjî hûn çi dikin? Hûn çi dikin? Baş e. Yan jî ya jî ji bîr nekin. Yan jî ji kesekî tenê dipirsî. Lê jê re nabêjî tu. Çima nabêjî tu? Naz nakî. Naz nakî. Yani bi kurmancî ferqa wê tune xalo tu çawanî yani tu dikarî bêjî bi kurmancî. Problema wê tune yekî nas nekî. Tu bêjî bavê min, bavê min tu xelkê ku derî. Zanî kubar e, zaf kubar e. Yani bi kurmancî tu kubar e, ne ew e. Lê bi fransî ne kubar e. Tu ku tu nas nekî însanekî nikarî bêjî tu jê re. Loma kesekî xerîb. Yani em dikarin ji du kesan re bêjin. Ez vir de jî manayê dibe tu lê yê xerîb. Okay? Wekî ku me got bi kurmancî cana êdî dibêjin hûn. Ne wisa dibêjin hûn mesela ji bona nivîskara, ji bona ewa siyasetçiya dibêjin hûn. Esas eva yani Yani siz. Ya tiştekî zaf ew e qop mîna qopye ye. Min ew kopya kiribin ji zimanê din. Çimkî di kurmancê tiştê wisa tune. Lê êdî hêdî dî dikeve nav zimanê me jî. Baş e. Eva yê xerîb e. Eva ama ji bona kesekî ye. Baş e. Okey. Em nikarin bêjin tu. Ji bona wê em bêjin vous. Vous. Bi Fransî mecbûrî eva. Bi Fransî tu nikarî bêjî tu ji bona kesekî tu nas nakî. Baş e. Lê ji ber ku hûn xerîb in, te got tu jî hûn bêjin s'il vous plaît, m'il vous plaît wê fehm bikin yani. Tamam. Lê ji ber ku emana hîn bûn, êdî hûn dikarin bêjin vous ji bona kesekî ku hûn nas nakin. Baş e. Ji bona du koma ye eva. Ji bîr nekin. Zaten mesela em bêjin Emra tu di kafeyekî de dixebitî. Ez va rûniştime ez rûniştime bêjî tu mesela ku tu bêjî tu qehweyekî dixwazî tê çawa bipirsî ji min? Qehweyekî dixwazî. Vous vous voulez un café? Bravo! Vous voulez un café? Tê wisa bêjî. Vous voulez un café? Ew mesûlekî li mehkemê ku ji te bipirse bêje tu tercümanekî dixwazî wê çawa ji te bipirse? Dîtin vous voulez un interprète? Bravo! Wê ne wê ji te re nebêje tu. Ku ji te re bêje tu tê heqê te heye ku tu xwe hêrs kî. Çimkî eva bêhurmetî ye, bêpîrî ye viya. Ku yekî ji te re bêje tu yekî ku te nas nake. Çimkî ew tu ne tu kurê bavê wî yî ku ji te re bêje tu zanî. Yani ana gorî mantiqa Fransî ye. Baş e. Ha tiştekî din jî heye. Mesela di Fransî de li Fransayê ev ji bira hinek were bira dersa kulturê be. Li Fransayê hindek kafe hene. Kafeyê yan jî hindek em bêjin komel hene. Ciyê ew ê hene. Komelê ew e yê anarşîst û komünîst û sosyalîsta ye. Hinek însanê wek hîppî ya em bêjin însanê ku li dijî sîstemê ne. Mesela nav cimeta wana de Ewana ji viya hez nakin. Ewana ji vûyê hez nakin. Mesela ez carekî çûme kafeyekî, mêrik ji me re got tu. Zanî? Lê min hîs kir ku yani ew cî wisa ye yani divê tu di wa ciya de tu nabêjî mêrik li te bêhurmetiyê dike. Tu ciyê wisa de tu bêjî mêrik bi te re samîmî ye. Çimkî tu hem nîşaneya samîmiyetê ye hem jî dibe ku nîşaneya bêhurmetiyê be. Her tişt girêdayî niyeta te ye. Baş e. Her tişt niyet e. Ku polîsek ji te re bêje tu eger heqeten rewş pir ew be demek ew polîs xwe dike hevalê te. Zanî eger tu bizanibî ku rewşek wisa ye samî ji ber samîmiyeta xwe wisa dibêje. Lê ku tu samîmiyetek ew tune be ku bêje tu bizanibe ku ew bêhurmetî ye. Divê bêje vû. Baş e. Okey. Okey. Vous faites quoi? Qu'est-ce que vous faites? Leyla. Mesela tu tê ça bêjî ji yekî ku tu nas nakî, ta kesekî ku tu nas nakî Tu ça jê re bijî tu sibê çi dikî? Pêşî bêje tu çi dikî? Tenê bêje tu çi dikî? Tu fais quoi? Binêr, yekî ku tu nas nakî. Ha, vous, tu fais quoi? Vous faites Vous faites quoi? Vous faites quoi? Vous faites quoi? Voilà. Vous faites quoi demain? Demain. Demain, Demain, sibê. Tu sibê çi dikî? Vous faites quoi demain? Vous faites Quoi demain? quoi demain? Baş. Mîran mesela bêjin hûn tu Emrah hûn bi hev re ne ez û Ömer em bi hev re ne tu ji bona me her duya dipirsî. Tu dibêjî hûn vê êvarê çi dikin? Vous faites quoi soir, le soir? Vê êvarê Ce soir. ce soir. Ce soir. Bravo. Em hîn dibin ce soir. Ce soir. Ya hîn bûbûn. Ce soir. Tê bîra min. On va sortir. Ce soir. Ce soir. Vê êvarê. Tê mana vê êvarê. Okey? Ce soir. Ce soir. Ce soir vous faites quoi? Wala ew jî çi dibe? Voilà, voilà. Wê çi dibe? Ce soir vous faites quoi? Vê êvarê hûn çi dikin? Ok. Vous faites quoi ce soir? Eva tamam e? Serwext bûn? Ok. Vous faites quoi ce soir? Ez ê tenê ce soirê binivîsînim. Ce soir tê mena vê êvarê. Em berê hîn bûbûn viya tê bîra min. Vê êvarê. Ku ez bêjim îşev ev bibe cette nuit. Cette nuit. Ce soir, cette nuit. Îşev, pardon, îşev nivîsî. Îşev. Vê êvarê, îşev, cette nuit. Em dîsa tekrar kirin, demain jî binivîsînim. Ji ber me berê dîtibû lê em dîsa binivîsînim. Demain. Sibê. Sibê. Xwendina wan jî binivîsînim ji ber ce soir cette nuit demain demain demain. Hemen jî xwendina wan e. Pardon eva min çekî ew ecêb nivîsî. Ce gelek xerab bû. Ce soir. Voilà, ce soir. Ce soir, cette nuit, demain. Vous faites quoi ce soir? Vous faites quoi ce soir? Vous faites quoi ce soir? Vous voulez quoi ce soir? Mesela bêje ku ez xwarinê çêkim, ez bêjim hûn vê êvarê çi dixwazin? Yani eger niyeta min ser xwarinê be, hûn ê bêjin on veut du poulet, on veut du kebab. Em kebabê dixwazin, em mirîşkê dixwazin. Okay, ev jî tamam e? Tamam. Tamam. Defterê xwe wergerînin, azê xwe wergerînin, dersa me xilas bû. Emana biçekî ew bikin. Tedawî Ha? Parti. Spartakê bê bidin. Emana biçekî tekrar dikin. Şey. Ana. Destê xwe rakin û yeko yeko ji min re çi kelime be çi cümle be. Tiştê ku hûn di vê dersê de hîn bûn bêjin. Kerek Emrah. Vous voulez quoi? Vous voulez quoi? D'accord. Vous faites quoi? Vous faites quoi? Bravo. Başka? Ömer? Vous regardez quoi? Na em ya hîn nebû. Em ya hîn nebû. Okay. Bêje em li fîlmekî dinêrin. On regarde un peu. Bravo. On regarde un peu. Okay. Başka? Bunlar Okay. Mesela dikarî bêjî hûn tercümanekî dixwazin? Yani jî hûn avukatekî dixwazin? Vous voulez. Ha? Vous voulez. Vous voulez l'avocat. Vous voulez un avocat? Un avocat. Me got tercüme avukatekî. Avukatekî tê mera yek avukat. Un avocat. Bravo. Vous voulez un avocat? Lê divê wek pirs bipirsî. Ha. Vous voulez un avocat, monsieur? Vous voulez l'avocat? Agit, çi tê bîra te? Cette nuit. Cette nuit yani çi? Cette nuit. Eh. Yani çi? Gece işte. Bi zazakî senin vajî. Zazaki Evet. İnşallah. İşev. Tamam işev. Pir baş e. Başka çi bû? Ce soir. Ce soir. Ce soir. Ce soir. Ce soir. Demain. Tekrar gel ce soir. Ce soir. Ce soir. Ce soir. Okay. Cette nuit. Cette nuit. Cette nuit. Cette nuit. Et demain tê çi maneyê hebera Leyla? Nasıl? Sibe. Pir baş. Mange. Yeşive. Ha, pir baş e. Okay. Peki. Vous ji bo kî tê gotinê? Tüm çend maneya vous'yê heye? Dikare ji min re bêje. Du manayê heye yekî ji. Me got dest xwe rakin li tişt min re te dest xwe kerem ke bêje. Tamam bêje. Ez tek jinim bisekin. Tamam bêje kerem ke. Mana ji bo toplixê ji dibe ji bo yekî. Ji bo toplixê dibe yani mesela biz çar kesim hûn. Sê çar heve. Belê. Û ji bo yekî ji dibe yekî xerîb. Yekî xerîb yekî ku em nas nakin ne were? Okey. Pir baş e. Cewaba te xweş bû. Peki em kengî nikarin mesela yekî xerîb em bêjin ku yekî xerîb ji me piçûktir be. Em ê dîsa bêjin vû? No. Mesela em bêjin ku zarokek be. No. Zarokekî 10 salî. Em ê jê re bêjin çi? Bêjin tu. Tu ne wisa? Ji bo zaroka xerîb be jî em dikarin bêjin tu. Ana. Piçûk tabii. Çima zanî em ra? Çünkü ew ê jî nîşan de yanî. Ya ku tu ji wî masterî Piçek samimiyetê nîşan yani ben zarokekî piçûk. Monsieur. Yani nika bêjim monsieur. Lê dil monsieur. Emre guherî te ne? Gurê emre guherî te yani bu zara. Belê. Karî bêjî ama bu ez 30 salî bim ez bê ez nikarim bêjim bê 25 salî. Eh nabit. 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 Bu zaroka tenê dibî. Ev ferqek wiha ye rast e. Mamoste. Hemî yekî piçûk tu jê re gazî kî tu jê re çi ji te gaz dikî? Tu jê re bimî monsieur tu jê re jê re bimî. Na. Tu bêjî petit. Ey petit. Petit piçûko. Ey petit viens ici. Der ew ê ez patay. Xweştî bûyê alî Fransa da. Yani Fransız da. Çawa? Xweştî bûyê. Xweştî ye. Çima? Petit. Ey petit viens ici. Mesela de patay. Patay. Tamam rast e ez am tişt bêjî. Lê petit ji bo zaroka ew e şîrîn e. Petit viens ici. Alî me dite me kero. Kero e, kero e. Çiqas zimanê me xweş e. Okey. Baş e. Em vara hîn bûn. Peki gava ku em bêjin hûn dixwazin ne were vous voulez. Ez çawa dibêjim ez dixwazim? Je. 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 Je veux. Tu dixwazî? Ew dixwaze? Il veut. Il. Ew dixwaze jinik? Elle veut. Em dixwazin? On veut. Hûn dixwazin? On fait. Vous voulez. Vous fait. Vous fait. Vous voulez. Vous voulez. Vous voulez. Vous voulez. Vous voulez. Binê Emra. Erê rast e. Piçekî ji hev cuda ye lê ve eynî ye binê je veux, tu veux, vous voulez. Zanî? Herfa pêşî eynî ye. Mesela je fais, tu fais, vous faites. Okay? Fe ye. Var. Okay? Pir baş e. Ana. Devoir. Sparteka malê. Em ê Bakalım. Pênc pirsa çêkin bi vê cümleyê Vous voulez Belê hûn ê pênc pirsa çêkin bi vê cümleyê binê. Eva cümleyeke ne were? Vous voulez. Ê hûn ê pênc heft pirsê ferqî çêkin. Mesela vous voulez quoi? Vous voulez une chaise? Vous voulez une table? Yani hûn masekî dixwazin, hûn ew dixwazin, hûn ê her carê wiha biguherin. Lê cümla we koka wê yek dimîne. Okey? Ev e, eva naguhere. Okey? Oja yê dudiya jî em dibêjin sê pirsa çêkin, sê pirsa çêkin bi vê cümleyê ew jî vous faites. Vous faites quoi? Pap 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 pap. Yani vous faites quoi wek xwe dimîne hûn çi dikin? Ê ez ê biguherînim. Ez ê bêjim mesela ez dikarim bêjim hûn li Parîsê çi dikin? Ne were? Ez ê ha biguherînim. Hûn îşev çi dikin? Hûn vê êvarê çi dikin? Ana gorî. Yani viya wek xwe dimîne. Vous faites quoi? Yani hûn çi dikin? Ez tişta lê zêde dikim sê pirsê cuda ez jê derdixim. Viya jî eynî wisa. Hûn dixwazin lê ez dikarim bijim hûn çi dixwazin? Hûn qehwekî dixwazin? Hûn eynî wisa tiştê ku em hîn bûn pênc heft cumle hûn ê ji viya çêkin. Baş e? Tamam? Saeta we xweş heta dersekî din bimînin nav xêr û xweşiyê de.